Wek têt zanîn rewşa aborî li parêzgeha Hesekê ne dirust û saxlem e û sedema wê sereke ew e dorpêçkirina parêzgehê ji aliyê rêxistina DAIŞê de. Her wiha yek ji encamên vê dorpêçkirinê nehaştbûna an ne istiqrarkirina buhaya firotina goştê fîxan an mirîşkan di navbera bajar û bajar de. Û mînak dema ku li Amûdê buhaya kîlokê 500 leyreyên Sûrî be, ew li Dirbêsiyê 550 leyre ye, tevî ku tenê 15 kîlometr di navbera wan de ye. Kirîn û firotin ticarê mezin wilo dikin. Ticarê mezin wê bînin wê bidin sê çar ticara he bigihê me. Herekê ji xwe 15 20 werqa davên ser icbarî bilind bibe. Ê me wextê erzan be ji me re baş. Û dû re yani serê kîlo 20 weraqeyî. Ka 20 weraqe çi jê derkeve? Benzîn e, kîs e, gaz e. Welatî rexnê û lomê li xwediyên firoşgeha dikin. Her wiha xwediyên firoşgeha dibêjin sedem bazirganiyên mezin û sereke ne li ber çavê desteya pêjiyanî an temwînê ya girêdayî kantona Cizîrê. Lewra welatî û xwediyên firoşgeha wan tohmet dikin. سعرها ما محدده سري كيلو مثلا 35 ورقه دنمه 25 ورقه دنمه كيلو دنمه إما محدد بس جي بي تاجر دبي يعني فرقه مو قامش لي 50 ورقه اقامش له فرقه مو حسكي 100 ورقه فرقه مو دربيسيه 50 ورقه يعني بشاعتك السعر هي. بخدي ادبيج ما يعني رقابة سر دكانة هي تمويني ام هيفيني رقابة سر تجارة جابي يعني رقابة سر تجارة تنه. Em dixwazin sûkê me ne bikin heval, em recê ji wan dikin. Û dû re ala esas yani sûkê paqij bikin, em dibînin sûk dîs vedigere eyamê berê. Wê yek seyarakê bînin û yekî dikankê li vir veke û yekî ê seyara mesrufa wan tune. Çi bifiroşin serê kîlê 10 weraqe ji wan re mîn bes. Rewşa zehmet ya aborî û ewlekarî rê li ber gelek bazirganiyan vekir ku ew hewceyên xwarinê yên sereke kontrol bikin. Her wiha welatî dozê li her kesê berpirsyar dikin ku ew wan ji vî karî rawestînin. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê.